Rêveberê Navenda Ragihandina Qesedê Ferhad Şamî tevlî televîzyona me bû û têkildarî rojevê bersiva gelek pirsan da. Ferhad Şamî behsa êrişa li dijî Şêx Masûd û Eşrefiyê yên li Helebê kir û diyar kir ku hikûmeta veguhêz xwe diceribîne. Me xwe li gorî peymana yekê Nîsanê kişandiye. Lê dubare bibe bila kes li bendê nemîne em temaşevan bimînin. Her kes dizanî yanî di çarçoveya krîza li Sûrî çêbû ji 2011 de heta roja îro cihê Şêx Meqsûd, cihê Eşrefiyê, cihê Efrînê ji bo me yanî wek Hêzên Sûriyaya Demokratîk û ji bo gelê me yê Bakur Rojhilatê Sûrî heta gelên Sûriyê yên dîtir tê çi watê her kes dizanî. Rejîma niha jî yanî hikûmeta demkî ya ya niha li Şamê ye Ew ê jî xwest denemeyekê bike. Yani niha tiştên li Şêx Meqsûd çêbû esas meriv dikare bi vî rengî binirxîn. Wan xwest deneme bike, xwestin bertekên gel fêm bikin, bertekên hêzên ewlekariya hundirîn fêm bikin, xwestin esas bertekên me wek Hêzên Sûriyeyê Demokratîk fêm bikin, bertekên heta asta gelê me giştî fêm bikin û heta li ser asta Sûrî wê wê çi bibe, yanî wê çi guhertinê bi xwe re çêbike. Li ser esasê wê helbet do êrîşekî hovane pêk anîn, xwestin derbasî taxê bibin lê helbet diyar bû ji tecrübeyên tarîxê yan ê tarîxa nû ya beriya demekî vana hinek ders dernexistibûn. Yanî tam ne di wê baweriyê de bûn ku işte gel li hember wan serê xwe hilbide. Bi taybetî jî ew qasê berxwedaniyekî bi rastî jî pîroz ku carekî din xwe nû dike li taxa Şêx Meqsûd. Helbet hûn dizanin li wê derê hêzê me yekê Nîsanê di çarçoveya hevpeymana di navbera Rêveberiya Şêx Meqsûd û hikûmeta a demkî de hevpeymanek çêbû. Li ser esasê wê hêzê me wek YPG û YPJ ji wê derê xwe vekişandin hatin herêmê herêmên dîtir yanî herêmên em bêjin ê ê viyanî a Çemê Firatê. Lê helbet ev nayê wateyê ku êrîş li dijî gelê me çêbibe yan jî carekî din êrîşekî bi vî rengî çêbibe Qesedê wê bêdeng bimîne an jî wê Qesedê tenê temaşevan bibîne. Qesedê wek destpêkê jî min got cihê Şêx Meqsûd û cihê Eşrefiyê cihekî taybet ji bo Qesedê ye. Him di wijdanê Qesedê de û him jî di wijdanê şervanên û tanên Qesedê de. Ev êrîşa do Ne êrîşekî wisa lokal bû, hema bêjin çend tabûrên ê ê girêdayê wan wisa êrîşek pêk anîn. Ev êrîş di astekî jor qerara wî hatibû standin. Û ya dîtir jî em bêjin tenê ê êrîşên çend saetên dawî bûn, em bêjin yanî bê hazirî bûn, ew jî ne rast e. Ev demeke dirêj e, bi taybetî jî ji piştî hevpeymana dehê Adarê heta roja îro bêtirî 122 cara li gor bîlançoya di destê me de van hêza yanî hêzên tabûrên cuda cuda ên girêdayê hikûmeta va guhêz him êrîşî Dêr Hafir kirin him êrîşî taxa Şêx Meqsûd kirin. 122 car helbet bi dronên întîharî, bi tankan, bi obîsan ev ya jî hemî belgekirî ye. Ya dîtir li taxa Şêx Meqsûd em dizanin bi taybetî jî di van sê mehên dawî de Bendên kontrolê zêde kirin. Ya dîtir dîwar çêkirin. Em bêjin ax li derdorayê bilind kirin. Li cihên bilind ên derdora derdora taxê sîyoqezciyê xwe bicî kirin. Her rojê dronê xwe ên întîharî û heta dronê xwe ê keşfê li ser taxa Şêx Meqsûd bir û anîn xwestin li wê derê de agahiya kom bikin, dîmena bikişînin. Heta hinek ajanê xwe xwestin bişînin derdora kampê di bin navê kesên ku qaşo riya xwe şaş kirine û wisa berê xwe dan li taxê. Ema esas giş ajan bûn xwestin agahiya kom bikin û helbet di encama van em bêjin haziriyê xwe de xwestin wek do wek we jî dît êrîşekî berfireh pêk bînin. Lê wek min got denemeya wan ya destpêkê bi ser neket û ti carî jî bi ser nekeve. Û dîsa jî em vê dibêjin wek Hêzên Sûriyeyê Demokratî her çiqasî niha em li wê derê tune ne. Ev lêpeşiya çapemeniyê hem çapemeniya heta ê hikûmeta veguhêz ku ew bi xwe jî derketin dîmen kişandin, hêzên me xwe ji wê derê kişandin. Lê ev nayê wateyê jî ku ji îro pêv li beramberî êrîşên ê li dijî gelê me em ê bêdeng bînin.